جگری سروک حق پاره مناف کرانج استودیا دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که مناف باور بکه از نزانم وی پروسه که چیزی بناف بکیم یعنی پیوندیه که دیاره بس لگل عبدالله öcalan بری ودیچه و نها دم پارتیجی بشیوه که لگل öcalan وی پروسه ده yani بویا آلیک اوشی پیامن öcalan رادگینه دوی پروسه چواده نرخینه که مناف پروسه یک حیا جبوی چاره سر یا پرسا کرد Keko rojbaş jbuni ve ez bejim hevidarım bernameki baş çebive. Nave ve prosese me çava dayının hund vejin min de maha hazirane da nvisek nvisandı bu. Duve nvisa xuda min viyani zaman me go de rojalata navin da dema evke de behire dema şerin çekdarin tevgerin çevgar çekdar te guhastine yan ve bivin aliki devlete ya ji ve devletin veka İsrail ve Amerika ya kiti Avrupa em bejin Rojava ve vana tasfiye bikin o dest tasfiye kirin ve kutte zanin derbeki mazın la Hamas'e xistin yek mazın le Hizbullah'e xistin o لهوشیا دخن دورکشی هات سر ام ویژن تفگر کی چکدار جلت روجلاتا ناوین دا هم عالی کی دا عالی ترکیه و داتا yani piştki kilpey hevu hem şart kire hem bevtura hem jî cali ki da jî destekî jî İran ete da xwestin ku PKK jî tasfiye bikin jî Türkiye ra jî gotin tasfiye bikin ha ana ev tiştên bûyera ku divin biraya min ez dibêjim ku ne ku mesele pirsgirêka Kurda çareser bikin lê belê pirsgirêka PKK ku wek tevgerekî çekdar di rojelata navîn da li ser mesela bêjin hem ji bunî Sûriye hem ji bunî Iraqê hem ji bunî İranê hem jî ji bunî Tirkiye hem wek pirsgirêk tê hem jî wek em bêjin pê lêstikek jî tê dîtinê lê belê Naha indi rojalata navîna çevgereke wiha ne lazim e. Li alîkî din jî mesela sistema Sûriye yan em bêjin unîter yan em bêjin otorîter ew jî hiloşiya. O li wê derê jî çar ew kene yani hem welatiyên Sûriye dibêjin Durzî û Nuseyrî û Sunnî Ereb o li alîkî jî Kurd hene çar beşa çêdibin. Devka xuda da erdnîgariya xuda jî hev dûrin yani neb hev dûrane jiyana wan jî em bêjin çanda wan jî yekpare nîne xuyaya wê li wê derê sîstemekî federal çêbive dewleta Tirk çiqasa naxoze jî ku li wê derê dewletekî federal çêbive dixoze sîstemekî unîten wek Tirkiye ava bive lê belê bi dîtina min yekîtiya Amerîka û o İsraîl o yan dinêka em bêjin yekîtiya Avrupa naxozin ku li Sûriyê sîstemekî unîter o em bêjin otorîter dîsa bê ava kirin. Kekê menaf kekê menaf dixwazim bizanibim kekê menaf yani niha Gavago ev proses ali Devlet Bahçeli ve serhata akaftin her dibêjin Kurd birayê me ne û em û Kurd dîrokeka kevnar ve em bi hevdûra hatine Türk bê Kurd nabe Kurd bê Türk nabe yani ev na peyamên çi ne ev peyam di nav xwe de çi di hevênin çi di nav naveroka van peyaman de heye ti çawa dixwîne kekê me nav Keko van peyama gotina xuda li goyê merva xweş tên. Yani mixabin ji bunî Kurda jî van peyana ne peya bê xerabin. Lê navaroka van peyana tije nakin. Navêjin ku mafê Kurdan çi hene em ê çiqasa mafê wan bidin. Gelo li Tirkiye ew yani sîstema unîter xerab bive yan neve. Yan em dibêjin qanûnê asasî da wan her sê xalên yekem, duyem, sêyem wê bên guhastine neyên guhastine. Wê Kurd em bêjin qanûnê bingehiya Tirkiye anayasayê da bên nas kirin neyên nas kirin. Zimanê Kurdî jî li rû
زمان ترکیه به زمانه کی اوکی فرمی آن نا و کرد جی وک ترکان زاروک خون به زمان کردیت کارون پرورده بکن یا نه کارون دوی نا اوکی دا تشتکی نافکی لی داناینن لی بیان من اوی وکرنه کی چه به که ماسی بلکی کد کارون یعنی از دویشم و بویژن که کرد برا به زمان خود کارون پرورده بفن لی زمان کردی نخوزن هجی جبونی که به زمانه کی فرمی و دیم از باورم هی حکومت ترکیه جویرا آماده نینه نیت کی وانه وساتنه یان دیا نخوزن که مثلا سیستم ترکیه یونیتر به گواستن سیستم کی هم بیشن فدرال به چکرنه تشتکی وسارا آماده نینن لی یعنی جویرا جی از بویژم قاسی که ام وک پارتیا مافو آزادیا ام دزانن شر چکداری ل ترکیه کردستان باکور کردارا تشتکی ناینه بکری کردان نای بکری دجمنین کردان ته چکاوا شر چکداری بتال بوه از باورم و کرد جید کارون ریا خویا نتوی ریا خویا ملی ریا خویا سیاسی تزه و بساز بکن بله جبونی و یکی ev gaveki xarab nine yani gaveki başa Biriz kiran her dve çerçeveyi de gerişte bepirsim. Bele biriz kiran ger dve çerçeveyi de işte bepirsim. Yani nuha ya jbuni me Kurdan ne ve Lozan'e ki diyem. Bele kekmenaf nuha mesela devlet merc deyni peşya öcelan dibi şeku tü devi Bangi PKK bike go çek deyne. U PKK jî divê çek deyne. Ji alî xwe ve yani mesela Öcalan bê PKK bê êko xwe vekarî xistin bi navkirine bi salane ew nan ji bo hilweşandina xwe yani tu mercekî wan nîne ya Öcalan jî bê ya PKK jî bê yani ew bi çi helwestê sekinê xwe nêzîkî vê proseyê dikin. Keko hum bawer bikin heta naha yani ne ji devê Öcalan ne jî em bêjin ew komisyona ku prosesa navbeyna dewletê demê dajo mejdevê wan jî ji bûnî çareserkirina pirsgirêkan Kurd û Kurdistanê me tiştekî nebîstiye bes dibêjin em biratiya gelan bisaz dikin em çek didin seknandinê yani dve ku tevgera PKK hava ki fermi xo ek bike fesih bike li ser banga Öcalan le yani belki jî cameran birastî ji bunî Kurdan hinek gavên wanên pêş va ku mesela Kurda çareser bikin hevin jî hê diyar nekirine lewkê ji raya giştî ra ji Kurda ra jî yani ez dibêjim meriv belki em Kurd yani bi hişyarî li evkê li demajoyê temaşe bikin o ku ji destê me were em tev jî bivin alîkarê vê demajoyê ku yani ji bunî Kurda weka ku min gavadneka jî got lozanekî diyemîn çêne ve yani li Türkiye jî tamam belki yani indî devletekî Kurdayan azad û serbixwe ji alî ku ji Türkiye biqete az bawer nakim ne devleta Türk destede ne jî halê hazir da şert û mercên dünyayê jî ji bo nîviya amade nînin lê belê yani hem yekîtiya Amerîka hem jî yekîtiya Avrupa bi piranî devletên federalin pluralin yani li Türkiye sistemekî federal yana em bêjin ji Kurda ra otonomekî em bêjin li ser ernîkjariyê otonomiyekî li ser çand û em bêjin evka yani irf û adetên Kurdan ku bê danînê dünya ji vîyara amade ye û ji Tirkiye jî dixwazin ku yani Tirkiye îndî çarenivîskî ji bunî mesela Kurda binivîsîne ev şera jî heta berdewan nebe çünkü rastî jî yekîtiya Avrupa jî îndî ji em bêjin van gengeşî û o aloziyên rojhelata navîn gelek aciz bûne naxwazin ku îndî ji rojhelata navîn û bi taybetî ji Kurdistanê ji Sûriyê em bêjin ji Iraqê ji alî Îranê penaber biçin Avrupayê Avrupa xwe dibin wek em bêjin dibin evka îşgal ku dibêjin yani îşgal û o
بران پنابراdan divine ew jî aciz bûye siyaseta wan xerab bû urf û adetê wan xerab bû hukûqa wan xerab bû niha mesela bi sala bû em bêjin partiyên nîjaperest li Avrupayê encam nedigirtin lê piştî ew şerê Ukraynayê û şerê navbeyna Kurda û Sûriyê yani li Avrupayê dijberên xerîva evkekî bertekekî gelek mezin heye û evya bandorekî giran li ser sîstema Avrupaya ku li ser mafê mirova û li ser hukûkê ava bûye bandorekî nerênî çêdike ew jî ji vîya nerazî ne dixwazin ku îndî ew çand û kultura wana ku li Avrupa bi saz kirine berebere di rojhelata navîn da jî ciyê xwe bivîne ji wî alî da jî dixwazin ku pirsgirêka Kurdan bê çareserkirin. Belê spas bû te. Cigirê Mala Sirokê wa Hakparê Menav Kiranj Diyarbekirê derfetê ji me re ev kir.